Li Diyarbekirê yekemîn mîhrîcana cilên jinan hat darxistin û jin jî bi girseyî serdan dikin. Li gel ku qeyrana aborî yek ji mijarên serekî ya li Tirkiye û Bakurê jî mîhrîcana cilên jinan bi serdan û beşdariyên girseyî dest pê kir. Rêveberê Mîhrîcanê Yasîn Tutuncuoğlu da zanîn ku ew li gelek bajaran vê festîvalê li dar dixin û yekem car e jî li Diyarbekirê li dar dixin. Tutuncuoğlu balê kişand ku baldariyeka baş heye û ew jî bi 40 kesan xizmet didin. 18 yıldır bizler 18 sal e em li seranserê Tirkiyeyê organîzasyonên wiha dikin. Ji sala 2014 ve jî bi taybet ji bo jinan em festîvalên cilên jinan li dar dixin ku tê de markayên navdar bi fiyetên erzan tên firotin. Li Diyarbekirê yekem mîhrîcan e, lê bi awayekî girseyî dest pê kir. 40 markayên navdar hene li mîhrîcanê û ji bo bi hêsanî kirîn û firotin bê kirin jî her derfet amade ne. Bi destpêkirina mîhrîcanê re li ber her dezgehekî bi dehan jin kom bûn û ref bi ref jin eleqeyeke mezin nîşanî mîhrîcanê dan. Welatiyên ku fiyetên li bazarê ango festîvalê giran didîtin jî hebûn, yên ku wek derfetê peydakirina pêwîstiyê xwe didîtin jî hene. Wele îmkankî xweş e dewê hatî em jî hatin mêzekin fiyat jî xweş in em ê bigirin de. Wele min got ez xwe qabankî bigirim. Fiyat îna min mêze kir halê hazir xweş e. De normal dikana da 600 700 e va derna min mêze kir 250 300 ew ye dem ê bigirin. Diyarbakır'ın zaten böyle bir şeye ihtiyacı vardı. Hem Biraya min pir baş bûye û pêwîstiya Diyarbekirê jî bi tiştên wiha heye. Li bajarên mezin yên din dihat kirîn û ez diçûmê. Li Diyarbekira me jî li darxistina wê mîhrîcanê baş e. Min hîn pêwîstiyên xwe kirîn. Fiyetên hîn ji wan wek yên li ser înternetê ne, hîn fiyet jî erzantir in. Markayên navdar û fiyetên baş li bazarê hene. Yekem mîhrîcana cilên jinan yên Diyarbekirê dê di navbera 14 û 19 berfembarê de vekirî bimîne û berhemên 40 markayên navdar bên firotin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.